Her şarên dîrokî bi du şêwazî têne nasîn. Ji van şaran yek şar jî şarê Enqere ye. Enqereya kevn û Enqereya nû. Li Enqereya kevn koleneka dîrokî bi navê Bazara Peza Koyuncu Pazarı tê binavkirin. Ev kolan bi hevrazekî bel milê xwe digihîjine bircê qela Enqerê. Yılmaz Artuş 30 sale di vî kolanî da karê çerm dike. Pêştir zîn û hefsarê hespa, zengila peza û xemilînên ajala çêdikir. Ana jî ji çerm çente, walêz, kîsik, bazin û her wekî din eşyayê diyarî durust dike û difroşe geştiyara. 30 yıldır deri saracı işleri yapıyoruz. Afseh sal ez karê çêkirina tiştên çerm dikim. Berhem tevahî bi dest tê çêkirin. Em berhemê xwe bi gelempêrê dişiyênin heremên deryaya Êca û derveyî welat. Ev cih li deverên Enqera yên herî kevin. Ji vê derê re tê gotin kolana Bazara Paz. Di dawiya heftiyê de gelek xelk têne serdana vê kolanê. İştiyarên gotêne van dera têne serdana vê kolanê jî. Buraları gezmeye geliyorlar. Gava di vî kolanî da geştyar hildikişin, mandîbûn û bêhn vedana wan li xwarê heta serê bi temaşekirina tiştên diyarî û dîrokî dibore. Di pêçiya her dikanî da mirov dibe qey dîrok nû davêdije. Das, tirpan, bêjing, çingil, landik, bêr, depê nan, xemilînên ajalan, misîn, quşxane, billûr, qefesê kewan û gelek eşyayê diyarî xwe nîşan didin. Hüseyin Bakır 40 salê xwe di vî kolanî de derbas kiriye. Gava qise dike vî kolanî bi navê çarşî diyar dike. Di kolana bazar bizinin de ev dever bi navê qada bazareka jî tê naskirin. Ez ana 52 salî me. Dema cara ez dihatim vê çarşiyê ez 10 salî bûm. Di wî demê de rewşa vê çarşiyê li goraniha gelek cuda bû. Di wan demane de zêdetir gundî dihatin vê bazarê. Ango jî haymana Bala Gulpaşî û hemû navçe û deverên Enqerê ye. Bavê min di ezana sibê de dukan vedkir. Li jor xan hebûn, mîna xana Çengelan û xana Pîrinc. Gundiyê ku dihatin bajar, di xana de radketin û serê sibê danûsanên xwe dikirin û diçûn zeviya. Kolanekê da jiyanek, dîrokeke ye. Berî zayînê bigire, heta dawiya zayînê mirov dikare vê derê de amûran bibîne. Me jî xwast vê kolanê bi rengê wî, bi taybetiya wî nîşanî we bidin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.